Di hedîsa sehîh de rîwayet dike ku Îmamê Buxarî û Muslim ji Ebû Hureyre rîwayet dikin dê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Zilamekî gotiye îşev ez ê sedeqekê bidim, ez ê îşev xêrekê bikim. Dibê derketiye, geraye, zilamek dîtiye, sedeqe xistiye destî wî de, wî nas nake. Sibihê rabûwe xelk diaxivê, Leqed tusuddiqa lleyle ala sariq. Diho yekî, yanî bi mefhûmê me yekî ehmeq diho sedeqa xwe xistiye destê yekî diz de. Feqîr û dilxemgîn me, sedeqa ku dixwest, xêra ku dixwest ku bigihêne ji bo xatirê Xwedê Teala, ew sedeqa kete destê yekî diz de. Va xelk diştexile, Leqed tusuddiqa lleyle ala sariq. Leateseddaqenne lleyle, îşev jî ez ê xêrekê bikim. Ew xêra min ya ewil meqbûl nebû ji ber ku xelk axift. Derketiye dîse geraye liqayî jinekê bûwe. Wî nas nake. Jinekî laşfirotî ye. Bes ew nas nake ku jinekî laşfirotî ye. Sedeqa xwe xistiye destê wê de. Sibihê rabûne xelk dîse axiftiye. Leqed tusuddiqa lleyle ala zaniye. Duh êvarî yekî sedeqa xwe xistiye destê jinekê laşfirotî de. Dîse feqîr û mehzûn maye, gotiye ez ê sedeqa xwe careke dî bikim. Derketiye geraye sedeqa xwe xistiye destê zilamekî de. Wî nas nake, yekî zengîl e. Sibihê rabûne dîse xelk axiftiye, Leqed tusuddiqa lleylete ala xenî. Duh êvarê yekî ehmeq sedeqa xwe de xistiye destê yekî zengîl de. Pêxember eleyhîsselatu wesselam Dibê dengek jê re hatiye. Wî kesê ku sedeqê dike, wî kesê ku xêrê dike. Weke inu jê re dibêje guh nede gotinê xelkê. Ew zilamê ku roja ewil te sedeqe lê kir ku diz bû, esa ku ew sedeqa ku te lê kir ku men'a wî ji diziyê bike. Ji ber ku ew însanekî diz e, ew derdikeve diziyê dike ji bo xatirê xwarina xwe bêne. Wextê ku te sedeqek lê kir, wextê ku te xêrek lê kir, got şikir ji Xwedê re îro şîva îro hate temînkirin. Pêwîst nake herê diziyê bike, te yekî maleke dî himan ji diziyê û ew ê dizî jî ew ê diz jî vegera mala xwe bêy ku bikeve wî gunihî de. Ewa laşfirotî, Esa en yemne'uha sedeqetuke minezzîna. Belkî ew sedeqa ku te dayê de men'a wê bike ku laşê xwe bifiroşê, ji ber ku ew ê laşê xwe firoşê ji bo xatirê ku şîva xwe bênê. Wextê ku te sedeqe lê kiri ku pêwîst nake ez laşê xwe bifiroşim ez ê vegerime mala xwe. Te men'a wê kir ji wê xerabiyê. Û ew zilamê zengîl belkî ku bêhvla wî bişewtê ku meyze kir ku çawa yekî feqîr yan jî însanekî xêrek lê kir, belkî ew sedeqa te bibê sebebê ku bêhvla wî bişewtê ku ew jî rabê xêrê li xelkê bike. Ev hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam hedîsekî ji mirov re didê diyarkirin û guh nede xelkê. Ewa ku tu dixwazê bikê, madam tu jê wasiqî, madam di bin razîbûna Xwedê Teala de ye, madamî muwafiqê şerîetê ye, madam Îslam û Quran ne dijî wê ye û muwafiqê tib'ê te yê însanî ye, madam ew hedefa ku tu dixwazê tehqîq bikê di tîcareta te de, di jiyana te de, Di dan û standina te de, di xwendina te de, di karê te yê siyasî de, di karê te yê civakî de, madam tu jê muqteni'î, madam tu jê wasiqî, bike û guh nede gotinê xelkê.